Baz û Tolaz. Bi gotin û galgalê wî yanê yê kêlê tîlkî ez û Tirkoyê bira em bi hev re hatin vira heta Ewropa ez bûm hevalê guran. Wî got, Ew çiqas bi xof û tirs e? Min got ji min nepirse. Got çima? Min got li ba me ew nema. Got çawa? Min got ew bû êsîrê Kawa. Got ya. Min got qey te fam nekir yan jî te bawer nekir. Ez ê dîsa bibêm le baş gudar be carek dîn jî nabêm. Min got xelet nekim te got tirs. Got ya dîn jî kuştin. Rin çerixî berê xwe da min. Min got ewa hûn jê re dibêjin tirs, me ji dilê xwe qewitan şand ber garis, cem apê Hus, apê Hus garis li wî kiriye tir û fis. Em nas nakin wî, tu wî bipirse ji xwe çêlê rûvî. Min got te fam kir? Got ew e. Min got yanê tu dibê belê bû. Hinekî li xwe ma, dû ra şaş bû, ket dewsa ga. Wa li rûyê min mêze kir, lê diyar bû baş fam nekir. Got le kuştin? Min got ew jî hatiye şuştin. Ji vê gotina min qe fam nekir, öküzün trêne baktığı gibi li min mêze kir. Min got ewa hûn dibên kuştine, belê da ew karê we dijmin e. Mazlûm bi destê we tên kuştin, hûn kom dikin erdê nayên şuştin, we mirovtî avit panzêran, hûn aşkere bûn çêlê guran. Wê kuştinê em qe naxwazin, ya ku hatiye şuştinê jî em ji wî re wek baz in. Kêr ku sekinî li hestiyan, jiyan tê sûret, dişte li piyan, ji bo rizgariya mazlûm û gelan, dibe tetik, dikefe bin tiliyan. Wê demê ew ji me ra çewt e, ji kîjan alî da tê bira bê. Li ser seran û her du çavan tê, eger kuştin ji bo rizgariya welat e. Ez bawer bûm wî fam nekir, ez vegeriyam ser, min got anliyacağın kuştina şuştî karê lokan e, kuştina hûn dibên, Karê kontran e. Min got te fam kir? Got hayir yok. Ez rabûm ser çogan, min tilliya xwe lê hejan, li hêş ketim mîna lokê devan. Min da bersiva wî pîncê tirkan. Min dît ew fam nake bi kurdî, min vegerand bi tirkî. Min got senin bu yediğine ne derler, biliyor musun? Dîsa got yok. Min got bok, got çer. Min got se cehşê ker ku nehat hesab û kîs, hûn fam nakin ku ket kêsa we xebîs oxlû xebîs, hûn bilbilê pak in. Min got ka mafê kurdan? Ji wî wetrê min bir talan, tûl bû ji erdê te got fir da, got ew kî ne? Min got ji min re hezretî tompiz bîne, bi lez dêl kir xwe got qardeşiz. Min got kurd ez im ez. Got evet yanê erê. Min got belê. Got bihewe bavê çê. Min got werin li min û vî pîncî gudar bin. Gelê xelk û alemê hûn. Çûbûna karwan û aşan. Roja ceng û kuştin û laşan. Li ajotin û çinîna erdan. Wexta avdana mêrgan û zeviyan. Ta ku me anî bêderê. Em birane tev wan kurê kerê. Piştî ku em bêderê radikin, em diwên bira dewere em par bikin ku em dest davên çapê, dibên nasnakim hûn in kurê kê, siz kimsiniz ulan, me dixapîne bi derewan û bi virran. Roja heq û hiqûq ew biratiya holê dibe ya guran. Min got êdî bes e, nebên kurd bê xwedî û bê kes e. Bi zor û gazin em mafê xwe dixwazin. Seydayê Cigerxûn usa dibêje, Got kê gotiye kê? Min got Cigerxûn gotiye Apo, apê me yê çê. Got çê bixewitin roja qal û cengê, Kurdistanê azad bikin, heyfa kevn û nû bi hev re rakin, ruhê hemû şehîdên Kurdistanê şakin ku ji min ew galgal 20, Zûriya mîna guran çav li serî lîst. Got îşte terorîst. Min got devê xwe pak berevke ûlan haşa ji me terorîstiyê geveze û nezan ez im gêrîla. Ez im şêrê deşt û çiyan, me ji bîr nekiriye Qoçgirî û Mehabat, Dêrsim û Geliyê Zîlan. Reng zer bû, xwîdan jê hat ji tirsan, bînek genî bi ser ket usa, xûn lê zuha bû, lêv lê terikî, şeta mizê ji bin herikî. Min got te fam kir? Got erê yanê belê. Min got aha wiha were rê. Got min tirkî jî ji bîr kir. Bû bilbil dest bi kurdî kir. Ji dev rijiya tene tene. Got amîn kurd hene. Min got ez im bas. Got le ez? Min got de bi me şetolaz.